Mêr ya jin çi jin? Mêr yêra mêr hev jin kî ya? Ama cana jin gevşek in. Gevşek dimîne. Çawa gevşek? Valla jin ker aqlê hoş kerîtî bi tiştekê naşxulî. Aqlê boş, tiştê boş. Lê wan koşê de. Te durim li van çola Dünya li min bûye zindan. Betê jin baqilin yan jî mêr? Temizlikê xaniye ye, xwarinê xaniye ye, cilê xaniye ye, bulaşıqê nizanim çiyê xaniye ye. Wallahi hindek jin mêron eqiltir in, hindek jin. Belê. Hindek mêr jî jinan eqiltir in. Em ker in hûn baqil in. Erê. Hûn kengê yayınlamışkın? Em ê heftek şunda yayınlamış kirin. Parve bikin. Abi wisa nabe. Ka adalet, ka ew. Jinê Kurda çünkü jinê Kurda kes her jinê Kurda re tune ye. Ne wisa? He vallahi. Jiyan çawa dimeşe xalo? Jiyana xweşdar. Ana qeşeng im. Belê min çawa dixuye? Silav silav silav. Merhaba hevalên nêje. Ê jiyan karî bi mijarekî gelek xweş va dîsa hatim li ser ekranê we. Heval em manka li şîrê û mijwara gotibû li ser Instagramê me bişopînin em anket çê dikin. Mijara hûn dibêjin em dikişînin. Hevalekî gotiye jiyan bipirse ji hevala. Bikeve kolan bipirse. Gelo jin baqilin an jî mêr? Çawaya xweş e. Gelo heqet jin baqilin an mêr? Hinek hevalê jin hene bi rastî ji min aqiltir in. Ji min ji min pirtir baqilin. Ez gelek merak dikim la gel gelo gel çi difikire. Kurdî zanin? Ji xwe kurmanc in. Hela werin ji xwe kurmanc in. Çawa in baş in? Çawa baş e. Sağ ol, spas. Hûn ji ku ne? Biz Diyarbakir'e. Cano jin baqilin yan jî mêr? Vallahi em aqilin geçme jin aqilin. Mesela te te atomê çend cera dikarî perçek? Çawa? Yani tu çawa dibêjî ez jina baqiltirim? Bağlı me valla bağlı herkes ayrı ye. Yani tu dibêjî ez niha ji hemû jina baqiltirim. Hemû jina valla. Mina şeytana re. Ha valla. Spas. Ana ka xwazin ê fena şeytana re bêjin çi? Ya aqilî ne hinek ji merva ji aqilî tirin hinek jina ne zor in merva aqilî tirin. Mêr jî erê mêr her çi destê wan de üstüntir e. Di malê de hukmê jinê heye yan jî ê mêr e? Valla hinek malê hukmê jinê heye. Mêr jin ser mêrê ye. Hinek jî hene ku mêr bin ji xwe gere mêr ser wan bin. Çawa yani? He? Çawa yani? Yek hêvîtî tune yani? Çawa zanî hinek hene jin mêr dikin bin destê xwe zanî. Ama ku mêr bin ji xwe gere jin bin destê wan de bin zanî. Hevalê feminist bir hevalê naz bikin wel xwe te derziya te rakin. Spas. Terim ku terim ku. Hani cem cem bir hevalê. De Instagram'da me takip dikî yan YouTube'da? Valla abi te zehmet benim TikTok'e de jî YouTube'e de jî dibînim ama vega jî fekirim ku belkî te bînim ama min nedî. Wele. Eyvallah. Valla be abone kanala mı? Ki YouTube bu. He. Bigerin abi. Ez werim me hema tekim abone xwe. Ameliye hevgê ke tam takip nekin em kî takip kin. Çi münavit abi? Jiyan Kara. Evet seri evet seri. Ne bu abone mi? Valla ne ka abone çavat be abi. Hayat dest ne Aha bu. bir abone. Tu bu abone ya. Ee Cava hun zingila YouTube ve nakin eval li vir zingila YouTube ya. tamam bildirim. Evet, tabii bildirimi vekir. Tamam Eşan baba. video par vekir ev işte bildirim var, peyam var. Tamam abi. Valla te Instagram'e de dibînim, carna TikTok'e de dibînim. Ama min YouTube'e de zede nakem YouTube'e. Bu jî dibînim, ben takip bikin. Bra. İnşallah. Jiyan Kara. Evet. Tamam. Europe ve Jiyan Kara geleke yani navber avala xwe de ji hemî bêjin yani hebê ke tam takip nekine melkî takip kin. Vallahi inte var xweş gote. Min bile ji xwe hez kir. İnsanı zamanı Kurdî yani ştik pir xoş e. Ez yani li gel milletê fekirim yani zamanı Kurdî pek çayê xeber dim vek acı xeber dim giştî teklê hev dikim Tirkî Kurmancî. Hema zamanê te fekirim tu bê bê Tirkî xeber dî. Spas. Sade xeber dî. Zaf xwe dibişt. İro pirsa me ev e. Gelo Ya. jin baqil yan mêr? Vallahi abi carna tel evket fekirî carna jin be aqilin û ji balê yani qoniye dinan ve ji mêr jî be aqilin. Tezewicî. Ez ew jandî me. Di mala de de hukmê te heye yan jî hukmê bûka me heye. Jinik jî heye û êmin jî heye. Wekêvî yani. Yani gişt hüküm yani ait ew min e gişt hükümê hükmê min e ya ama yani carna te hükümet dime destê wî. E baş e. Yani her çiz ko be mêr bêje ezim li her tişta de ezim. Mêr te nebe pere nake van jin te nebe huzurê xanî nabe abi. Spas. Mariama. Malbatê min Malbat e. Bra, navê çi ye? navê min Wedat. Wela Welat. Wedat. Vedat. He. Vedat ji ku derê? Wedat lo. Tamam, Vedat. Çetir zanî. W. Vedat. Vedat dibe Tirkî ne V. W. Ya te gote Vedat. Erê Wedat. Vedat. Vedat jin baqil lan jî mêr. Jin jî baqil, mêr jî baqil in. Ama helbet yek ji yekî baqiltir e. Xwedê Teala aqil daye giş însan e yani ego ji xwe re ku bu xulamî ji ke gişî baqil in. Ego kullanmış ne ke? Mala ve da hukmê kî heye? Ê jinê an jê mêr. Yani got Yani jê bavê min jî ye. Kurdî zanin? Yo. Yo İran. Kurdî ne beledin? Kurdî yo, men Azerî. Azerî. Îran Azersi. Xweda hafiz. Xweda hafiz. Spas. Aha mêze dikim mêze dikim. Ha wer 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 ha wer wer. Çawa kekê? Gel keçi gel. Ka wer? Kürtçe Kürtçe. Kürtçe no. Ez bêjim. Hevalo ciwan bê dibe ev çete keçikê xweşik de dikar Tirkî jî bipirsî. Hevalo her cî hatiye girtin wellahî min psîkolojiya gel xirabe ya. Min teze min ji wan pirs kir ez ji kî pirs kim ez bêjim kêfa we çawa de bêjin nîne. Gelo kêfa we çi jiyana we çi hat meşe. Kurdî zanî? Ew hal weş şan kêf hal. Wele îdare. Wele. Tu me nas kî? Her te nas ya çi te nas Tu bû abonî kanala me? Her zaman. Her zaman. Kekê pirsa me îro zanî çi ye? Çi ye? Gelo jin bi aqil in yan jî mêr? Mêr. Mêr. Çima zane? Çima? Mêr daha hêdî difikire. Tişkî xeber de zaf hêdî difikire. Yanî paşê xeberdana xwe dest pê dike. Ama jin na hemin xeber de. Vide vide vide. Ji çimkî ez zane ew ortamê ez tê de dixebitî ji wisa ye yanî zaf pir zû xeber de. Yanî zû nafikire hemen zû avxatina xwe dest pê dike. Çi tê dibêje lê mêr wisa ne mêr temam temam. Ji ber wê yekê bence ez mêr daha baqil dibînim. Di mala we de hukmê kê heye yê jinan jî yê mêran? Wele yê hema bence mêr yanî çi bêje dibêje erê yanî tabî kî tişkî ha na yanî bi zorê na. Bi xwesta yanî bi îstek wê. Ê baş e spas kim. Tişt nabe. Spas. Hevalo em mana ka bû 50,000 ya. Tiştek gelek xweş e. Bi rastî pir pir xweş e. Ya min nêzîk nekişîne arkadaş ez Xweşik nînim ji xwe. Heval min ez bijim ez xweşik nînim nêzîk ve nekişîne. Ciwan jî kamerayê dixe devê min devê min. Em bûn 50,000. Tiştek pir xweş e. Ez gelekî spas dikim. Gelekî kelecan im. Yani ew çawa dî dertê min ser ekran ez bêjim wa 100,000 Kurd min temaşe dike. Ev tiştekî pir pir xweş e bi rastî. Ez hêvî dikim ev hejmara ew ê pir bilind bin. Em bibin 100,000 em bibin milyon jî. Û li ser Instagram me bişopin em mijarê we bînin ser ekranê we. Çê dibe? Çê nabe? Ne wisa? Ez ji wer fikirî bûm. Hela were xwişka min tu ji were. Kurdî zanin? Ya ez zanim abi. Tu? Zanim. Ez ana ji we tiştek pirs kim. Jin baqil in an jî mêr? Abi jin. Jin. Tu ne baqil î? Ez de aqilım ama jin daha aqil in. Jin daha baqil in. Di malê de hukmê kî heye? Hukmê jina heye an jî ê mêra? Jina heye ama her zaman ê mêra geçerli ye. Ax avan mêrên feodal çi anîne gorê te? Yê mêra. Yê mêra. E. Çünkü perê mêra heye, perê jina tune. Lê ma vî demê de dî jinê me Kurd jî dixebitin dî ew jî aliyê aborî de azad in. Ne wisa yanî jin jî dixebitin nigê wan jî dî erd digire. Ama cana jin gevşek in. Gevşek dimîne. Çawa gevşek in? Nizam nikarin bixebitin. Yani heval heval bê gevşek xelet fehm nekin. Hêdî hêdî ew jî dixebitin. E, insan. Spas dikim serçava. Ev kijan kanalê abi? Jiyan Kara. Kurdî zanin? Nizanî. Ez jî nizanim. Hûn Kurdî zanin? Çawa kekê? Baş e. Baş î? Baş e çok şükür. Ji ku derê? Bilisê ye. Bilisê serçava. Kek ez te dikan tiştek pirs kim. Kerem ke? Jin baqil in yan jî mêr? Te sorekî wisa pirs kir heye. Ji xwe vî tarîhê belî ye yani. Jin aqil e, mêr aqil e. Aqil ne zêde neyne lê me bene. Ew emrê Xwedê ye yani. Pir hene jin pir aqil in, hene pir mêr aqil in. Yani ew ne balî cinsiyetê ye. Gorê te di mal de hukmê jina heye yan jî yê mêran? Vî dönem me hanî kî ji me harîç hemî jin in. Hemî jin in. Ji me eynê me harîç. Te terê te terê nimûne ma ye. Em dikarin nişana bêjin tu fîtê mêra yî. Ê wele îro roj wisa dixuye em heta sibê ka çankî be belî nabe. Ez tirsim yenge viya temaşe gel mala te. Sıkıntı tune. Ew sıkıntı tune de. Ew bira ne problem e. Tamam. Tamam ser çava. Walla war axivî min got ew kekê li min jî xe. Aha deng şî. Spas çawayî baş î? Wala Xwedê ji te razî be rehmet ser. Xwe karizmatîk karizmatîk Ne wala karizmatî çi ye çi karizmatî çawanî baş î? Sağ ol spas kekê. Em tesîr dikin te teqîb dikin. Gel vallahi. Malî ava tu biba abonê me. Abone te me tabii. Em dikarin kontrol bikin ez ketime GBT. Ama abonenim ama siz abone de al. Dikine o bir kere Vallahi ne ez ji xwe re kêrek bînim ne bir abone me ez ê kêr bikim. Ha bir kere etki abone. Biye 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 biye. Gorê te jin baqil lan jin mêr? Akıllı ni? E, kijan baqil in? Jin akılın. Wele. Jin daha akılın daha şeytanın. Şeytanın? Tabii jin daha akılın. Di malê de hukmê jina heye an jî yê mêra? Valla be yem heye hebûn heye jina heye. Nayê jina heye. Be yem heye. Di mala we de anaka hukmê de tune? Yo hukmê min heye de ama yê jina hendek yê me daha gerek. Ay jina daha gerek. E baş e. Em zê dengê xwe nekin bila qalmişê me nebin. Ne qalmişê me nebin ama heq çi be yani be yê hukmê me hebû niha çi ne? Niha nemaya. Baş e baş e bila yê jina hebe. Na yê jina zêde bila çi ne zaten beyînê jina ew ki nam ne dê çi dêjin koşê de koşa wan de. Zêde wan de? Aqlê wan koşê de. He. Aqlê çokê wî da ye. Ey aqlê çokê tu nizanim mesela wa çon çi ciri Kurdî dike. Aqlê me ku derê me da ye? Aqlê me beynê me de. Seyê me de me. Walla sanki aqlê me cîkî din da ye. Ha na. E wallahi ne. Ya hemû yek ninin ya. Hemû yek ninin. Na na çakî aqlê me vir da ne. Ne ne hemû yek ninin çawa. Navê te çi bû? Navê min İsmail. Ser çavakek ez gelekî xweş bûm. Spas maliya va. Xalo hûn Kurdî zanin? Xalo jin baqilin ya mêr? Çawanî baximlî? E. Jin daha baximlîtir e. Em ne baqilin? Ne. Çima? Çünkü jinik baxima xwe dike, makyaja xwe dike, tiştî asan gî lalî me çî ne. Edî mêr jî makyaj dikin. Vallahi nizanim, me tiştî asan gî netiye. Vallahi apo hinek mêr hene jina pirtir makyaj dikin. Vallahi nizanim, yani me tiştî nekiriye em nizanim. Di malê de hukmê jina heye yan jî mêra? Mala me de hukmê mêrê daha pitir e. Ama nizanim yê Tirkan jî em nizanin çawanî ye. Çawayî baş î? Canê te sax be ez baş im. Tu çawanî tu jî baş î? Baş im spas têm deste. Jiyan çawa dimeşe yanî em ji ku hatine diçin ku? Te te ji me pirtir dîtiye derbas kiriye? Em melmeketa hatine em lê hatine İstanbulê. Em em kû herin? Olim bê te ga mirin hat em ê bimirin. Apo ez ji te viya pirs kim. Gorê te jin baqil in yan jî mêr? Wallahi hindek jin mêran eqiltir in. Hindek jin. Belê. Hindek mêr jî jinan eqiltir in. E, anaka di malê de hukmê kî heye dî vî dewrê de vî zemanê de hukmê jina pir e yan jî ê mêran? Olayê jinan. Ê jina. Ha. Jin da wisa daha baş nîne? Belê daha çêtir e. Ew ji me baştir difikirin. Ne wallahi baş nîne belê em ne em baş e. Em ketine destê wan. Ax ew. Hemû tişt ketiye destê wan. Erdogan hemû tişt ketiye destê wan. Spas kim apo. Têm deste ser çava. Çawan kekî? Baş şon. Sax sa çavê te çi xweş e ya? Em baş in, em xweş in ya. Na wele çavê te jî gelek xweş dikin. Jin baqil in ya mêr? Jin biaqil in? Mêr ya jin çi jin? Qet. Jin mêr yêra mêr hev jin kî ya? Allah Allah. E wele ya. Çawa yani yanaka mesela hinek jin hene nivîskar in, hinek jin hene li ser bîlimê dixebitin. Jin pere hev jin heyî pere tune be jin çi dikin? Allah Allah. Wele noka ev devre bûyî devrê pere û devrê jina. Çawa yani dikarî hinek davekî? Ya noka ez ter tişkî bêjim. Kerem ke. Eğer ki ew jinê re bibêje ewir pere tune te here wî re bişixile. Jinê here nare. Ne wisa? Gelek jin hene dixebitin anaka. Ya jin dixebitin jin bo jî pere dixebitin. Jon yoksa jinê ez jinê vira İstanbulê ez bêjim jinê İstanbulê pere heve yê soymiş bibe pere tune ve na. Çawa yani? Fehm nekir. Noka ez ter tişkî bêjim zimanê min û zimanê te ne ser hev e. Şimdi ben biraz Türkçe anlatayım. Na na Kurdî bêje ez te baş fehm dikim. Ha. Ya jin zaf tehlikelî ne jin. Welle jin zaf tehlikelî ne. Noka va devra bûyî devrê pera û devrê jina. Pere heve jin xwe soymiş dike. Yani xwe çekê xwe. Tazî dike. Belê. Pere tune ve go nade te. Wisa ne. Mesela zemanekî mêr û jin çav çava bata çav çava hev dilê wan diketin hev da. Wisa ne. Belê. Noka jî mêr qûna jina mêze dike. Qûna wê rind ve, qûna wê erkî rind ve, qûna wê mêze dike, çavê wê mêze nake. Yani te dibê vî devrê de her tişt bûye pere. Erê her tişt bûye pere. Pere heve jinê bêcete, pere tune wele jin naçete. Lê ma hemû wek yek nin ya. Ha? Hemû wisa nin ya. Wele hemû wisa ne. Wallahi nî hevalê femînîst ê bela xwe li te dina. Wele hemû wisa ne. Ema vî vîdyoya min ji bavê YouTubeê ser çavê min, ser serê min. Tu baş jî najî. Baş jî gav navêjî. Na wele ez gav navêjim. Spas. Ma ê anaka dixwazî ser ekranê me bêjî çi ji wan re? He? Anaka dixwazî ser ekranê me bêjî çi? Yani gotina te dawî çi ye? Gotina min ji te got jin aqil e ka mêr aqil e. Ez jî dibêjim mêr aqil e jin ne aqil e. Spas. Aqilê jina ne aqil e yanê. Spas. Bro çi kir lê law? Wellahî nî. He? Wele hevalê femînîst ew ê heval bigirin. Kekê? Metê jin baqil in yan jî mêr? Jin daha aqil in ez seh tahmîn dikim. Wele ez jî ber texmîn dikim. Jin daha aqil in. Gorê te? Ama ne gorê jinan degîş dibe tabî. Çawa? Hinek hene ne baqil in? Belê hinek hene ne aqil in. Ya di her malê de dînek heye. E kesin. Di malê de hukmê jina heye an jî hukmê mêran? Wala hikmê jinan daha zehf e vî devrê hanê. Dewsa. Belê. Ez dibêjim diya min wala hîn diranê bavê min dikişîne. Rast e. Di mal de hukmê te heye hukmê kî kî heye? Em karşılıklı li hev tên yanê êver dibe. Baş e. Spas dikim. Zorî dernakeve yanê. Ê baş e. Diya min dibêje dibê her tim gerek hukmê jina li ser mêra be. Diya te wisa dibe. Ê rastî dibe. Jinek hinek jiyatiye. Rastî dibêje o zaman diye te. Spas me te. Ana ka tu dixwazî ser ekranê me bêjî çi ji jina re? Ev kîj qenalê? Li ser YouTubeê ez parve dikim. Navê min Jiyan Kara e. Ez li ser YouTubeê parve dikim. YouTubeê, he. Belê. Ez silavê xwe dişînim ji miletê tevan re, însanê tevan re, misilmanan re. Spas me te. Serçava. Min te îzlemîş dikir tesadûfen. Got keçikê anzam çik çik xwe min serê xwe tewand hîç te nerên. Gazî xwe xwe kirim got çima tu xwe li xêre xeberdî qestî ke tabî. Got te di kur de min dîtim ava tu vir de min te dîtiye. Li vê derê dîsa. Ev kava gelek xweş e me taqîb dikin. Spas. İnşallah hûn ê başarelî bin eyn wisa devam bikin. İnşallah kekê. Ez dikarim tiştek pirs kim? Ê pirs ke. Jin baqil yan jî mêr? Jin baqil in? Yan jî mêr? Yan jî mêr. Ji kîjan alî ve ama? Hema her alî de. Tabii tabiat gereği mêr hem bi qewet jî û hem bi aqil jî piçekî pîreka zêdetir in. Hevalê femînîst bela xwe li te ew li te din ha. Ne çimkî zanî çima mêr ji pîreka bi aqiltir in? Çima? Di bela ku mêr di îş û karê dinyayê tevî de tîcaret bî ewk bî devamlî mêr di pêş de ne ji hene tişta ji xwe re ders derdixin aqil distînin. Jin? Bela jin zêde ne di nava ewkê de ne. Genelde Kerin ker. Estağfurullah. Valla jin ker aqlê hoş kerîtî bi tiştekê naşxulî. Aqlê boş, tiştê boş. Bu jin ker buna Merkel dünya mesela Almanya yönetmiş netgir örnek aşağı beşim. Rast e. Bela Xêncî Merkel navê bije xêncî Merkel. Bela ku em zêde di nava ticaretê de ne di nava îş û karê dinyayê de ne em ji wa piçekî daha ewktir in. Deje heta meriv qazixê dixwî meriv hê aqil distînî. Bija bela ku di nava îş û karê dinyayê de em piçekî em dibînin em hene qazix mazixa dixwin bêdin bi aqil digirin. Pîrek ancak li mala xwe birin ji zariya xwe birin rebine çavê we venebûne. Di malê de hukmê jina heye an jî yê mêra heye? Walla hukmê jina heye. Hukmê jina heye. Ya teze got ker in. Yani ker in gava berê pişta xwe dîte çû. Berê pişta xwe dîte çû. Hukmê jina di mal de geçerli ye. Ana ka mala we de hukmê te heye yan jî? Na walla hukmê jinê heye. Walla xwe tewînê jin ser pişta me ziwar dibî. Xwedê hukmê û qe kêm neke ser te. Jina bi aqil mêrê xwe dikî sultan ew jî dibî qiralîçeyê nika jina bêaqil mêrê xwe dikî wezîr ew jî dibî rezîl. Vija jina bi aqil di nav malê de gavê ku bi aqil bî ji xwe mêrê xwe dikî sultan ew jî dibî prensesayê neke. Walla jina min elhemdulillah yanî pîreka min yanî ez dijim ne li mal bim 50 heb misafirê min her alî ve dert dert dike. Hikmê jinê tabî di mal de derbas bî digel yönetima malê ku bikeve destê zilam di nava malê de ji alî geldirê ve gîderê ve zilam nikarî kontrol bikî ema pîrek daha Pîrek daha baş e. Di eğitima zaroka de jî dîsa pîrek ji zilama çêtir e. Erab Xwedê li vê dinyayê de li vê dinyayê de gavê jin hebin hukmê qerarê mêra geçerse. Çimkî zanî çima mesela kurmancê me sadên çi dê jî mêro mêro tu şikurî dê jî ez hê nezewcî me. Nesa sa yanî qerarê mêra negeçere li vê dinyayê de özellikle son zamanlarda. Tu ji ku yî? Ez ez hê nezewcî me. Îna nezewcî? Na. Îna îna ez jî nezewcî me spas dikim. Heftek şunda. Ser çava. Hûn ji ku derê ne? Çiqa xweş gote ya. Kekê jin baqil yan jî mêr? Evet jin baqilin ya. Welle çima? Ya jin pe jin yönetmiş kine bir zamanı. Evur kız zanime, evur kat bilme. E meçin gibi hem yönetmiş diye. Vallahi. Vallahi ni metê maşallah wekî hukmat e. Erê lo, hukmat erê lo. Di malê de hukmê te heye yan jî ê metê heye? Ê kê? Ê te yan jî ê metê? Çawa metê? Ê min heye. Hukmê te heye? Erê. Çawa yanî? Yanî gotina dawî tu dibêjî? Gotina min dibe. Wellahî tu dilê me yê metê. Xwaze hemû jinê Kurda wekî te bin. Ê jinê Kurda çünkü jinê Kurda kes her jinê Kurda re tune ye. Ne wisa? Ev wallahi. Te ana ka dixwaze yê ku jinê me temaşe dikin. Tu dixwazî ji wan re bêjî çi? Ji gê re silava xwe dişîne. Sernekê xwe biskî bira mineta xwe kesî neskîne. Ey ser çava. Ser çavê te sağ. Spas Metê. Ser çava. Metê şîrine ya. Bikî bêjim. Eva nava deh çaret bime ji we xatir bixwazim. Car car yek bela xwe li min de û min tam xatir bixwaze ciwan bê ev çi hal e te wekî tînerciyayî. Heval noya matin da wê video xwe bi rastî ev çawa min kişand ez gelek kêfxweş bûm pir keniyam. Ez hêvî dikim hûn ê jî biecîbinin hûn ê jî bikenin. Ne wisa her çiyê ku me mikrofon dirêj nekiriye dikare fikr û ramanê xwe binê vîdeo de şîrove bike. Hûn çi difikirin? Ez hemû şîrova dixwînim û di hinek şîrova de gelekî dikenim, şîrovê gelek xweş dikin. Spas dikim. Heval ji bo sponsorî û piştgirtina Bêwîn Producer ez gelek spas dikim. Tabî tabî ez anaka werim. Ji bo vîdeoyê nû bibin endamê rûpela me YouTube û zingila YouTube vebikin û ez niha daha vîdeo dadim ser ekran. Yeka bêbûnê yek jî klîbek min ê nû wan temaşe bikin. Heya vîdeoyek nê bibin xêr û xweşiya xatirê we bêriya min bikin.